Kanunderên Amerîkî daxwaza gohdariya Wezîrê Dadê William Barr dikin ku biryar daye kîja beşên raporta Robert Mueller were weşandin û kîja beş jî were reşkirin. Wezîr Barr berî eşkerekirina raportê pres konferansek li darxist û li ser encamên raportê da agahdarî da. حکومتا روسیه هول دایا کو مایتێکردنên pêvajiya hilbijartinên me bike. Lê li gor lêkolîna dozgerê taybet ya balkêş em dizanin ku tu delîlên di navbera Rosa û Serok Trump an ku kampêna Trump da hevkariyek nehatiye dîtin. Her wiha Barr derbarê Serok Trump de peyvên xweş û qenc hanî ziman. Wekî Trump ji serî da dibêje tu hevkarî tu nebûn di raporê de. Delîlên girîng yê nîşan didin ku Serok bi ramana ku serokatiya wî zirar dîtiye û bi azirandina opozisyonê zêdegaviyê neqanûnî ve hatiye hêrskirin û qehrandin. Demokrat Wezîr Barr yê kar bi destek asta herî bilind de ye bo tevgerandina wekî parêzgerê Trump suçdar dikin. مخابن وزیربار شونا با آوائکی زلال تکز بگه که امریکی خودی درفتکی نکو به چیروسکداری راپورتی ببیننده بزانی بون مداخله کر و به اساسی آگهداری و انجام راپورتی سروبن کر. Komarî parastina Wezîr Barr dikin. نرينا كوي بالبارد 69 سالية خدا و ديگرا خويا دويم دا وكو دادوري گشتي هر تشتي بكج بو تكبرنا نافي خوا او نرينا كخرابة. Raporta Mueller destnîşandide ku Trump gelek caran hevdaye ku ji dadmendiyê re astengî derbixe. Lê nikarîbûye ku biryar bide heke serok vê wekî sûcek kiriye an jîna. Demokrat dibêjin ku berdewamkirina lêpirsînên kongresî pêwîst e. Trump bixwe û kesên derdûrawî bi aşkira hewl dan ku ji maytêkirina Rûsan ya di hilbijardinên me de feyda bigirin. Heta teşwîq kirin. Serok û tîma wî bi dubarekî ji gelê Amerîkayê re direw kirin. Lê xweya dike ku demokrat li ser vekirina dozek ya bo daxistina serokatiya Trump de baş bûne. Ji aliyê din de komarî li ser vê xalê yek bûne û balê dikişînin ser mijarên din. Hevkariya veşartî û astengkirina qanûnê tune. Li gormûn herkes amade ye ku ve mijare li pey xwe bihêle. Amadebûna Barr ya li pêş komîteya dadwêriya Senato û civata nûneran hatibû plankirin. Lê derbarê amadebûna wî ya pêş komîteyan da gumanbarî hene. Wezareta Dadê nerazîbûnên xwe diyar kiriye.